Ji bo ronahîxistineke bêtir li ser dawîn pêşveçûnên bajarê Idlibê bi taybetî û herwiha ê deverê bi giştî ji berê xwe dime cem birêz Mejdel Delî endamê Komîteya Siyasî ya Partiya Yekîtiya Kurdistanî Sûriye. Birêz Mejdel dembaş. Di van pêşveçûnên li bajarê Idlibê me dest pê bikin. Tu çawa dinirxînê berdewambûna êrîşa rejêma Esed li ser bajar û bajarokên Idlibê bi piştevaniya Rûsya? Di heman demê de Rûsya rêkeftina wê li gel Tirkiye heye ew jî rêkeftina Sûçî ku şer were rawestandin. Li gorî rêkeftinê pêşveçûn û ew durist bibin. Lê niha şerekî gelekî giran navbere rejêmê û bibêjin grûpên ser bê Tirkiye ve durist dibe û Tirkiye gelekî nerazîbûna xwe dê xuyakirin ji vê çendê. Çi şirove ji van pêşveçûna re tê kirin? Spas ji bo we teva, ji bo Televîzyona Ark. Ji pêşî de belkî ne tiştekî ku mero li ber bimîne wek mufacee be ji gelê Sûriyê teva û miletê gelê yanî xelkê li Idlib tevayî. Ino tiştekî çê bibe ji ber gi ev kesê gi pişt dema gi Rûsya derbasî Sûriyê bû di 2015 de û wêna dikare bêje rahişt dokumenta a eskerî û dest pê kir gi alîkariya rejîma Sûrî bike ji Der'a û li Ğûta hawirdor wêna ew kesê gi Xwe nedan ber va peymanê gid orta rejîm û va çekdara çêbûn û silahê xwe dananîn gişa berê xwe da Idlibê. Yanî gerek ev têkevin sûret de ev kesê gi li welatê xwe li deverê xwe li cihê xwe gi erênî neda ji bo gi ti peymana bi rejîmê ve girê din Gerek mirov pê zanin be ev hem kes ana kê li Idlibê giyane hev wê bi zehmetî jî wê ew rejîmê li hev dû bikin ya wê bi erênî kûr û sehaltî wê bidin rejîmê. Destwerdana gelek welata di Sûrê çêbû yek ji wana Tirkiya û Rûsya di. Ana kê tiştê gil Idlibê çêdibe bi alîkariya Rûsî yê bêguman. Û tiştê gê di astana de giyabûn hev û sûd şî de mixabin xuya yê anake nema li hev dikin û li her yek ji xwe dide alîkî de. Lê em nikarin bêjin ino ke peywendî di orta wana de bi carkekê jî nemayê. Ji ber ke şeşê vê meha didwa di orta her du serokê Tirkiye û Rûsya de Danûstandinek telîfonî çêbû û li ser wêna yanî bêtir tekez kirin li ser ino bi hevdu re Rûsya û Tirkiyê bi hevdu re guftûgo bikin ser rewşa Idlibê bi taybetî. Rûsya di din xuyanî ge nahêlê wek bêjin bêtir gûr bibe ev şerê hanê lê Li erdê erdpiştî rejîm berê xwe dayê û dikare bêje cîkî fire fire û riya orta Şamê û Helebê kontrol kiriyê bi zehmetî wê Rûsya jî û nîzam jî wê ana gi bi tiştê gi berê giyabûn ser li Sûçî û li Astana giyabûn ser gi veger ji par e. Di baweriya min de wê tiştên nih wê bên ser zemînê wê tiştên nih wê wek îtîfaqên nih çê bibin ji ber gi wek bêjin muadele ser zemînê hatiye guhartin. Ji aliyê bi alîkariya eskerê Rûsî û qeweta Rûsî dest li nîzam û çekdarê pê re ji aliyê ê Hizbullah û ji parker yanî yanî ew opozisyonê çekdarê na ji par ketin ji ber ku Tirkî ne wek sozêk dabûn wana derketin îro dêşa Tirkî bi giranî daketiye Alî wana dike û dibêjin nûçe wilo hene û wek ê çekdarê ê opozisyonê bi sîlahên Emerîkî aliyê Tirkiyê vegirayî wana belkî tiştên nû li erdê çêbibin. Baş e birêz Mejdel te got ku rêkeftina nû wê derbarê Idlibê werine îmzekirin ji ber hevkêş li ser erdê hatiye guhartin. Pirs di vir de piştî Idlibê berdewam dema ku li Idlibê şer e li rojhilatê Çemê Feratê aramiyek heye. Piştî ew rêkeftina ku di behs dike wê bi çi rengî bê ku ew hate îmzekirin hevkêşa rojhilatê Çemê Feratê wê çi guhartin bi ser dewerê. Eger heye rêkeftina nû jî werine îmzekirin ji ber çawa niha rejêma Esed û Rûsya li Idlibê êrîş dikin niha her du jî rojhilatê Çemê Feratê hene û navçeyên Kurdî Tirkiya jî di wir de Serêkaniyê û Girê Spî kontrol kiriye. Di wir de wê çi guhartin di hevkişê de çêbê? Îro bi taybetî îro Fêsal Miqdad cîgerê Wezîrê Derve ê Sûriye de wek gotinek wî nayê wilo îşk di vî warî dida û em îdara zatî a li Rojhilatê Çemê Feratê em dibînin bi gotina wî na wek zelal kir ji muheremata yê û em tu danûstandinê pê nakin û her tim jî çi dema heyî jî berpirsyarê Sûrî yek bi dû yekî di tehdîd û gef li aliyê devera Kurdî dikirin û digotin ku Idlib li pêşiya me here, gava din em ê herin Rojhilatê Firatê û divê cê yanî hikûmeta Sûrî bigihê her şibrek li ser çarçoveya erda Sûrî bi taybetî ji Der'a hetanî Dêrîk ev gotina wan a ye. Yanî aneke ge ev wek li gor gefê ge ew dibêjin û Rûsya jî alîkariya wan e bera em ji bîr nekin yanî ana hatina Rûsya li deverê rojhilatê Feratê hatiye Qamişlo deriyê wê na hene bi tirkan re dadikevin carna jê bi tene bi tena xwe dadikevin li hawirdor li nav gund û bajarê kurdî digerin. Yanî bera em pê zanibin da daxwaza wê yî yekemîn a Rûsya gê desthilata rejîma Sûrî vegerîne rojhilatê Sûrî û ev bihêle gi rewş vegere wek 2011 bi vê baweriyê yî. Tevg carna jî Rûsya di di xuyanî jî bi mafê miletê Kurd re yî û cara dawî jî wextê gi grûpek hatibû cem serokê Sûrî yanî ji hemî pêkhatê Rûsî bû nek di nav wa di Kurd bû û jê re gotibûn va em Rûsî ne, Rûsya me me digihîne hevdu herek ji me ji pêkhatêkê yî Kurd e, Çîşanî yî. Rûs in û herek zimanê xwe diştexile bes çima ev tişta li cem we tune yê. Lê hetanî anakê rejîma Sûriyê xwe nedayî ber ti gavê bi alî miletê Kurdî, heta bi zimanê Kurdî xwe nedayî ber, ji xeydî gefa pê vir aliyê me nedayî û û nêta wêna gê rewşê vegerîn 2011. Anakê tiştê gêl Idlibê çêdibe bi gumana min ê bi alîkariya Rûsya Bi weritandina Tirkiyê girê di eskerî di Lîbya de wê tiştên peymanê nih çêbibin, wê Sûrî eskerê Sûrî wê bi ga wê bi alî Idlibê diherin, wê tiştên wê bên peymanên bên di gumana min de wê ji aliyê bercewendiyê mile hikûmeta Sûrî bêtir wê tê di hebê û şikenandina opozisyona Sûrî wê tê di hebê ji ber ku Tirkî berî her tiştî li Mesleha xwe digere. Baş e birêz birêz Mejdel ev prose Rûsî min ji stratejiyeta Rûsî te behs kir. Di heman demê de Amerîka jî li navçeya Rojhilatê Çemê Feratê heye û projeyeke wê jî heye li ser erdê weke ku hatiye ragihandin dixwaze tevaya opozisyona Sûriyê li Rojhilatê Çemê Feratê kom bike û rêveberiyeke ji wan re dirust bike li hemberî rejîma Esed Rawestê. Di vir de tê wateyê ku cihê ne Rûsya ne rejêma Esed li Rojhilatê Çemê Feratê nema. Rast e ev tişta ya heye bes lê tiştê gicê pirsê em hemû pirsê ji xwe dikin û bi taybet tevgera kurdî li Kurdistana Sûrî em gazinê dikin siyaseta Amerîka û îdara Amerîkê hetanî ana di Sûrî de bi tevayî û di rojhilatê Çemê Feratê bi taybet hînakê ne zelal e. Yanî em carna jê dibînin gi behsa derketinê dikin û bêjin gi hêzê xwe dikişîne, carên din vedigere û hetanî anekê anekê Amerîkî xwe li aliyê Barişî Qamişlo wê dekê bêtir ew guh dane wê aliyê aliyê Barişî Qamişlo û Tirbê Spiyê ew bi dewarê hanê aliyên di ê nêzîkî Kobanê Til Temir Amûdê Dirbêsiyê evana yanî em dibînin hebûna Amerîka li wê dekê qels kêm xwe nade ser wê nahanê. Amerîka eşkere dike, dibêje ez vê dema nêzîk di nabîne ez nabibe ez vêzê bimînim bi carkê re wek Rûsya anake ti carî ne behsa vekişandina xwe nekirî bes Amerîkî daymen behsa vekişandina xwe dike bes dibêje di dema nêzîk de em ê li Sûrî bin em ji Sûrî narin û em nahêlin ku ti rêkeftin jî di aliyê wek bi orta pêkhatiyê ê li devera Rojhilatê Feratê û rejîma Sûrî jî çê bibe. Û naxwaze û dibêje bi heme munasebe jî hebe dibêje ez nahelim rejîma Sûrî vegere rojhilatê Feratê û destê xwe deyne ser cêgê wek me'berê ê di orta Sûrî û Iraqê de, orta Sûrî û Kurdistanê de ser petrola Rimêlan û Baş e birêz Mijdel, birêz Mejdel. Berdewam pirsa sereke dibêjin bersiva pirsa ku dibêjin krîza Sûriyeyê bi çend gewrê çareserkirin dibêjin dema ku Amerîka û Rûsya biryarê bidin. Di vir de niha Amerîka û Rûsya her du jî rojhilatê Çemê Feratê hene weke rojhilatê Çemê Feratê. Amerîka û Rûsya bi çi rengî li hev bikin rengê çawa nîye ji ber Amerîka pişta Tirkiye digire di Idlibê de. Rûsya jî rêkeftinaya li Idlibê heye û li gel Tirkiye yek ji welatên garantorê rewşa Sûriyeyê ye em bêjin. Rêkeftinên Amerîkî û Rûsî yê di bin mêzê de in ku li gorî hevkêşê ew ê bi çi rengî rêkevin heta ku wê qonaxê derbas bikin û lev bikin ew bi xwe jî bi awayekî rasterast rû bi rûyê hev nebin. Ji ber bo çendîn car li navçeyên Kurdî bi taybetî navçeyên ku bîrên petrolê lê dewriyên Rûsî û dewriyên Amerîkî rû bi rûyê hev dibûn û Amerîkî ew neçar dikirin ku vegerine bingehên xwe. Rast e pisa rast e gelek cara me dîtin bi eşkî bi hevdû re hemberî hev hatin û û peyv û carna jê bi desta jî li hev dan di li Til Temir û li Cînê di. Di gumana min de gi her du alî hêzê Emerîkî û Rûsî gi li hev bikin evaya dimînin ser rewşa Sûrî bi tevahî û ser gi Rûs û Emerîka li hev bikin gi li ser biryarê ê Cinêvê 22 54 wê çaxê wextê gi dema gi li ser Sûrî tevahî li hev du bikin ez dibêjim wê bi rengekî Normal wê li vê dekê wê ew jî wê li hev bikin li vê dekê. Lê xuyayê anakê hetanî ana vê dema hanê jî her du alî yek ji aliyê xwe dikişîne û wek gelek caran jî min gotiye ge em tên li rewşa deverê Kurdî dinerin Kurdistana Sûriyê dinerin û Rojhilatê Feratê bi tevayî Wek lêdnere wek lewha ki Sûryalî ye, cê hêzên Emerîkî ne, hêzên Tirkî ne, hêzên rejîma Sûrî ne, hêzên Qesedê ne û her yek jî aliyê xwe dikişîne û ev aya bi bi xortahî aramiyê nade devera Kurdî û xelk dihêlin di wê metirsiya hayn de gavek dê gi ne ji aliyê mesleha miletê me dibe ji ber gi gefê Sûrî ne veşartîn û hertim jî dibêjin û gava di dua bi du Idlibê di em berê xwe didin rojhilatê Feratê û em ji bîr nekin jî alîgirê wê na li ji quwatê ê hêzên ev ê Eyranî li aliyê Bareşî Dêrê bi xurtî li wê dekin û jê girtin û hetanî anekê jî gefa li xelkê ê alî Qesedê bisekirin û gefa li yek ê xelkê opozisyonê dikin nahêlin ge li wê dekê aramî jî çêbibe. Di gumana min de heta ge lêhevhatinek bi li ser Sûrî li gor biryarê Cinêv 22 54 Bi tevayî gilse Sûrî çênebin wê rewşa me bimîne nearam û em ê qet bibînin vê metirsiya han. Baş e birêz Mejdel, di tevaya gotûbêjiya xwe de behsa stratejiya Amerîkî, Rûsî hate kirin, berjewendiyên rijêmê, berjewendiyên Tirkiye, hevkêş wê bi çi rengî bin. Kurd weke doza Kurdî nehate behskirin ji ber çi? Yanî Kurd di va herdu stratejiyetan de wê çi bê? Wê çi ji bo Kurda garantî bikin û pêşkêş bikin yan jî çi ji Kurda tê xwestin em bêjin ta ku xwe bikaribin bikine jimareyeke bihêz di stratejiyetê herdu welatan de ji ber her yek û stratejiyeta wî cuda ye. Rûsya dixwaze berê Kurda bide rijêma Esed û Amerîka dixwaze Li Cinêv bê. Di vir de Kurd çi ji we tê xwestin, erkê we çi ne, pêwîst e bi çi rengî heta ku vê qonaxê derbas bikin, mafê Kurdan dest bi cî bikin. Rast e gotina te. Rûsya bi xurtayî û çi dema ki nûnerê me yê Encûmena Niştimanî Kurdî pê re bi wan rûniştine, piştgiriya rejîma Sûrî dikin û dixwazin ji me gin û em berê xwe bidin Şamê em guftugo bi rejîma Sûrî re bikin. Ji bo ku diyar be ji xelkê me û miletê me re jî yanî em bi xwe em bi sûriyeta xwe em em xwe eşkere dikin em ji Sûrî ne em miletê Sûrî ne û rokê jê gir rûniştina me li Şamê çê bi ser mafê miletê Kurdî destûrî wek îtîrafek destûrî bi miletê Kurd bibe li Kurdistana Sûrî bi di destûra Sûrî de wê çaxê wê erênî hebe ji aliyê hemê aliyê Kurdî de. Hetanî ana ke tiştkî wilo zelal tune yê di vêna de. Bes tiştêkî tê ji me xwestin û em dûrî wêna ne hetanî ana mixabin. Yekrêziya helwesta kurdî ev îsal neh sal ji qeyrana Sûrî ve em cuda cuda di wek hevdu li meselê nanerin, em wek hevdu gavê xwe navêjin, em dûrî hev in. Yanî li vê dêkê Encumena Niştimanî Kurdî û li aliyê dijî Îdara Zatî Em ne li hev in ji alîkê bû ji alîkê vê her yek me. Ême em dixwazin wek Encumena Niştimanî Kurdî em li ser mafê miletê Kurdî netewî em tekez dikin û em jê venegeriyanê. Lê meselen Îdara Zatî dixwaze her guftûgo bi rejîma Sûrî bike û venaşêre jî. Yanî berî çendakî li wê dekê bû û û ne cara ewil bû gelek cara ji berî wê neçûn û her carê jî vedigerin û Sûrî, rejîma Sûrî tişkî naxe dest wana de tev ge dixwazin ge alîkarê ji aliyê Sûrî hebe. Ti gumana min de yekrêziya tevgera Kurdî li Sûrî awaya wê bibe reqemek zehmet û mezin û kesek nikaribe xwe ser sînorê wê nare derbas ke. Wê çaxê em ê karibin wê mafê xwe tekez bikin û ê bi dengekî bi Wê bi çavê mezinayî bêtir me binere û nikare miletê Kurd tecawiz bike li vê dek. Te behsa yekrêziyê kir birêz Mejdel. Neh sal e çênebûwe. Enekesê li ser helwêsta xwe rij de. PYD ji alî ve jî rij de li ser helwêsta xwe. Eger herdu jî alî jî li ser nerîna xwe rij din, Vî kî ca alî tometbar e bêhtir. Enekesê PYD tometbar dike, PYD jî enekesê tometbar dike. Her yek û bi tometên cuda cuda. Bi nerîna te eger heye ku di pêşerojeke nêzîk de ango demekî diyarkirî de ev nêzîkbûna ku xewna tevaya Kurdan e çêbibe? Wek te got bi rastî yanî xewna Kurda teva yanî em vêna em ji bîr nekin û ji bo vêna jî Encûmena Niştimanî Kurdî her dem û her wext ji neh sala vir de daxwaz dikir ku helwesta Kurdî yek bi rêkirêziya Kurdî çêbibe li bi hemû aliyê Kurdan û ez dibêjim ku nû her sî rêkeftinê li Kurdistanê çêbûn. Bi çavdêriya cenabê Serok Berzanî, Hewlêr yek, Hewlêr dido û Dihok avaya tekez dike û daxwaza Encûmena Niştimanî Kurdî bû. Lê aliyê gi bin pê dikir gi ev peymanê hanê gi bi cî neyê îdara zatî bû û tevdem bûne diştin gi bigên serî. Anekê em dixwazin û wek me bi erênî li dawa birader Mezlûm Ebdê Meneriyê li ser yekrêziya helwesta Kurdî û em dixwazin anekê em gav nû bavêjin lê em garantîkê dixwazin ji aliyê navdewletî bi ya di bin çavdêriya cenabê Serok Berzanî bi ge em bigihên hevdû û evaya daxwaz ne a tevgera Kurdî tenê a hemû miletê Kurdî xelk bi hemû bi ana bi bi çavekî rehetî û bi dilekî xweş li vê nadinherin û li bendî wê gava hanêne ge evaya cî bibe. Di gumana min de em karin em ser xwe bêjin Encûmena Niştimanî Kurdî me erênî dayê û em bendî gavin praktîk in li erdê ge em tişt nabêjin em miletê xwe mizgînî bidin wana ser vê rewşa han. Gelek spas ji bo birêz Mecdel Delî endamê Komîteya Siyasî ya Partiya Yekîtiya Kurdistanê Sûriya û tu li gel min bûyî gelek spas.